Cudî dema te xweş be. Li darxistina vê festîvalê di demeke wisa de bi taybetî balê dikişînin ser hunera jin çima, her wiha wê kengî dest pê bike û tê plansazkirin kî tê de beşdar bibe, hejmara ku tê de beşdar bibe kînin, kerem bik. Belê Aras dema te jî xweş be. Ji xwe li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê gelek festîval tên lidarxistin. Festîvalên çandî, hunerî, karê destan, muzîk, şano. Ji xwe beriya demekê festîvala şano jî hebû. Yek ji girîngtirîn festîvalên ku her sal di meha Adarê de amadekariyên wê dest pê dikin, Festîvala Huner û Wêjeya Jin e. Ev festîval her sal tê lidarxistin. Ji xwe ji meha yekê destpêkê ve amadekariyê wê tê kirin û êdî di meha Adarê de dikeve pratîkê û festîval dest pê dike. Lê ji ber rewşa bendava Tişrînê, ji ber rewşa heyî ya li herêmê hinekî ev festîval ne di dema xwe de hate lidarxistin. Niha ji xwe em Di heyva çaran ya Nîsanê de ne nû ev festîval wê were lidarxistine. Me got ji ber şert û mercên heyî. Ji xwe îsal jî wê di bin dirûşmeya Hunera Azad bi reng û dengê jinê ye. Di bin vê dirûşmeyê de wê mehrecan ango festîvala Hunera Jin wê were lidarxistin bi taybetî karê destan. Karê destan jî nayê wateya tenê Yanî mirov dikare bije xeml û ku jin li xwe dike, karê destan yê ku jin bi destê xwe çêdike. Çi di aliyê xwarinên malê de be, çi di aliyê mûnaya malê de be, çi di aliyê karê destan û morîk û cil û berg bin, bi hemû şêwayên wê pêşwazî bikine. Ji xwe li ser asta Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê lê ji aliyê Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê ve tê birêxistinkirin. Ji xwe tê payîn ku wê ji gelek deveran Ji Reqa, Tebqa, heya bi Kobanî bê jî ji gelek deveran wê jin beşdar bibine. Wê li Parka Azadî ya bajarê Qamişlo dest pê bike. Hevdê mehê wê dest pê bike. Sê rojan wê berdewam bike. Bi vî awayî ev pêşwazî ango amadekarî ji vê mehrêcanê re tên kirin. Em hinekê ji mîvana xwe bipirsin ku bi xwe jî Seher Mehmûd Yanî rêvebera ofîsa jin ya Desteya Çandê ye Kerem Kevê Derê Heval Siher. Dema te xweş be. Dema te xweş bê Serşava. Sax bê. Me hinekî qala vê mihrecanê kir, vê festîvalê kir. Ti jî qala girîngiya wê bike hinekî ev festîval çiqasî ji bo jinan dibe destek ku hîn jin di warê karê destan de zêdetir xurt bibin. Amadekariyên we îsal çawa ne? Destpêkê te ez we silav dikim û ser çava hûn hatin ji bo bernameya we. Rastî niha wek vê festîvala hanê hem em wek çandî me got em vê festîvalê dest pê bikin yanî we ji xwe jî hûn dizanin ev her sal ev festîval dest pê dike. Ema ji bo vê rewşa heyî yanî em amadekariya wê na ji heyva yekê de ye. Niha ji bo vê rewşa heyî bi rastî bendava Tişrînê û ewê dî hate tecîlkirin. Festîvala me tenê yanî berê dihate lidarxistin çerçoveya Mihemeda evê dî navenda Mihemed Şêxo de bû. Bi rastî hema tenê milet dihat temaşe dikir yanî ew jî naye yanî ez dibêjim wilo nedigiya heqê xwe bi rastî. Li gor nerînê Yê min li ser de niha ez bêjim karê çandê wek festîval neh ewel car ez bijdar dibim yenî bes li gorî gotinê hevala ew jinê karê desta nedigiyan heqê xwe yanî her milet yanî derbasî wî wî ew nedibû bi rastî me kir parka a Azadî, ma ku ji bo çi milet heme li wê dekê kom dibe, yanî hem demek jinê re ye û hem di milê aborî de jî wê jin fêdekê jê bike. Em bêjin karê destan ne tenê cil û bergê kurdî ne, em bêjin meselen xerez bê, ew morîk bê, ew bê. Me gelek beş vekir, ma ku Karî ew ê de bê yanî mûnet bê, muxelelat bê, meselen mûnetê ê berê, filklorê berê jinên ev ê kom li sûkê kom dibin me got bila ew jî bijdar bin. Yanî serdana me ji gelek rêveberiya me yê xweser hebû, me serdana heme muesesatê xwe jî kir. Me bang li jinê kir yanî ne bangî di hundirê jinê ê di hundirê desteya tenê de bû ji dervî wê na jî me got her kes. Banga xwe gihanda wan. Me wa ziyaret kir yanî em wekî mekteba jin wek komîta amadekar wek elaqata em çend jin bûn em derbasî saziya dibûn. Me agahî me dawa me got vayî festîvala ku li Wûloyê heye her sal dar vê em dixwazin vî carî pirtir bikin yanî em beşê xwe meztir bikin bilindtir bikin ji bo jinê. Yanî em dibêjin saziyê me yê di Cizîrê Hemikî de teqrîben me ziyaret kir. Me agahiyê xwe giyandin wan ew jî bi rastî pir jî me re alîkar bûn. Yanî niha beş ne hene wê tevlî mehrecanê bibin bi jinê me bi hemû renga bi hemû karê xwe yê ku ew kirine wê hemî werê erd kirin. Yanî em dibêjin em wek çandê em pêv rabûn yenî ji xwe bernamij ji 17 û 18 û 19 heyvê ye. Bernamij çawa ye ji bilî danîna karê destan hînî bernamijekî hunerî wê hebe ye? A bernamijekî hunerî jî wê hebe û karê desta jî wê hebe û ez dibêjim debke jî heye û reqs jî heye û stranvan jî hene. Hejmara jinan hat diyar bûye çiqas jin wê beşdar bûne heger hejmar dest we de hebe? Hejmar heye, hejmar baş tevlî bûye. Hem di erdkirina lewhata jî heye ez bêjim yimkin 28 jin bi beşdar bûne bi 40 lewhî ez dibêjim. Ama karê desta jî grûp jî hene. Meşarî sexîra hene, ehlam sexîra hene, ev aya grûpeke jin di hundirê vê grûpê de kar dikin, ew jî beşdar bûne ama jinê ferdî jî beşdar bûne. Hejmarê me baş çêbûye yanî. Niha me hinek gotin wê ji hinek kîjan bajara were. Tu hinekî berfirehtir bêje ji kîjan bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê wê jin werine yanî agahdariya we ji bo wan a? Niha em wek bernamec wextê me elan kir ser asta yanî Cizîrê û û Sûriyê bi tevahiyê. Jinê me yê ku bijdar bibin yanî gelek ez bêjim wê ji Reqa werin wê ji Tebqa werin ji Hesekê ye ji her deverê ye yanî wê werin bijdar bibin bi rastî wan têkiliyê wan bi me re hene ew ê jî wê bijdar bibin. Ev festîvalên bi vî rengî çiqasî ji bo jinê baş e, dafehekî baş e ku hîn jin bêhtir karibe di vî warî de bixebite? Ji xwe ev festîvala han hat kirin di mê wextê me bijar mijarê na me firetir kir bi rastî me got ji bo çi jinên ku yanî vê mehrecanê bibînin bêhtirî xwe dafi'e cem wê ew bibê yanî bêhtirî xwe demek jê re ye yanî wextê ev jin vî karî rabibê ema bibînê me çi dafi hat kirin çi kar hate danîn û ev beşana vebûn bi rastî wê ew jin wê dafi'ek li cem wê çêbê ku bêtir xwe pêş bixê bêhtirî xwe jî kara bike ji bo ku werê erd bike û xwe isbat jî bike yanî. Di dawiyê de banga we çi ye? Ji xwe sê roj festîval du roj mane wê sê roja berdewam bike. Banga we ji bo jinan ji bilî kesên ku karê xwe wînin, kesên ku ji bo beşdar bibin banga we çi ye? Banga me li hemû jinên cîhanê ye, ne ema tenê jinê Rojhilat û Bakurê Sûriyê giştî ye. Banga me li hemû jina ye. Di di hemî Sûriya bi tevahî de ji xwe Sûriya jinê Sûriya jinê me ne jî yanî ema nebêjin jinê Kurd tenê hemû jinên Sûriya yanî banga me li wan e ku dest bi vî karî bikin, îmkaniyatê xwe xurt bikin, weke jin xwe isbat bike bi vî karî, bi reng û dengê xwe yê jinê yê xweş. Gelek spas dikin ji bo te. Spas ji bo te jî ser çavê Mûna te. Belê Aras ev e festîvala ku tê lidarxistin sê meh in amadekariya wê tê kirine di nava ve sê mehan de agahdarî ji bo her jineke behremend kesên ku wêneyan çêdikin kesên ku mirov dikare bêje xewnên wan yên biçûk tiştên ku diafirînin cil û berg ji çi alî de bigire ew hatine agahdarkirin da ku beşdarî vê festîvalê bin tê payîn wê hejmareke baş beşdar bibe ye ji xwe dikeve roja pêncşemê di hevdê mehê de wê dest pê bike em careke din bêje li Parka Azadî saeta wê jî ji xwe saet pêncan de dest pê dike heyanî saet derengiya şevê jî wê berdewam bike li ser heyama sê rojan wê ev festîval bi vî awayî berdewam bike ji xwe di nava wê de jî wê çalakiyên hunerî jî hebin wê axaftin jî hebin wê yanî gelek kom jî beşdar bibin. Ew jî bang li xelkê dikin ku her kes beşdarî vê festîvalê be. Dîsa destek ji bo jinê were dayîn. Mehrecanên bi vî awayî ji bo jinê destek in ku hîn jin karibe afirîneriya xwe derbixe. Ji xwe gelek jin hene. Mirov dikare bêje yanî hejmarek baş ji jinên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji xwe îro roj karmend in di saziyên rêveberiya xweser di deverên cuda de. Lê hejmarek Heye jî ku niha li malê gelek karên destan dixebitin. Yanî ji bo wana ji bo ku ev jin hîn bikare bixebite ji bo wana destekêk aborî baş çêbibe jî û ji bo hîn karibin tiştên baş biafirînin festîvalên bi vî rengî ji bo wana jî li dar dixin. Bi vî awayî ev festîval amadekarî tê kirin e wê sê rojan berdewam bike. Hêviya wan jî ew e ku hemû kes beşdarî vê mehricanê bibe û destek bide jinê. Belê Cudî Elî nûçegana me gelekî spas ji bona kê te û mêvana te gote ev agahî derbarê vê mijara han de bi me re parve kirin gelekî spas.